Silav êvar baş, hevano hêvîdarim hûn baş bin. Vê varê em deran ketin weşanê ji ber ku ez li derva bûm, ez çûm nexweşxanê. Ji malbatê kesekî nexweş bû, pêra bû malî kar, çûm me doktor dît, hevdîtim pêkanî. Lê tiştekî wisa xirab tune. Niha ez vêgeriya malê me hinek li nûçeyan temaşe kir. Nûçeyên baş jî hene, nûçeyên xirab jî hene. Nûçeyên ku dikare hêvî bide me ji bo pêşketinê. Lê belê nûçeyên ku dilê mirovan değişîne, rastiya jiyanê nîşanê me de heye. Em dibînin ku civak heqeten em carekî din pê dihesin ku civak weke mirovan xwedî karakterên cuda ne. İnsan 8 milyar însan çawa her yek ji wan xwedî karakterekî cuda ye. Civak jî wisa ne. Millet jî wisa ne. Niha ez hinek bala we bikişînim ser tekiliya me, tekiliya milletê Kurd a bi milletê Tirk re. Em çima ketine vê rewşê? Ev muameleya ku li hember me tê kirin gelo em çiqas heq dikin. Sûçê me ye, kêmasiyê me ye yan yê wan e. Milletê Tirk, civaka Tirk gero li gorî xwezaya xwe tevdigere? Vê muameleyê li me dike? Yan em li gorî xwezaya xwe tevdigerin û em vê neheqiyê li xwe weke rewa dibînin. Li ser vê hinek ez dixwazim bi we bişêwirim, fikra we jî bigirim. Di van demên dawiyê de êrişekî ciddî li ser çand û kültûra Kurdî heye, li ser zimanê Kurdî heye. Mesela îro jî nûçeyekî di ajansa de heye, dayîkek ku Kurdî yani Tirkî nizane tedaviya wê li nexweşxanê nehatiye kirin. Yani belkî kêmasiya doktor e, belkî kêmasiya nexweşxanê ye ama ez wisa nafikirim. Mantık heye li Tirkiye. Em nikarin bi kesan re eleqedar bibin. Dibe ku doktorekî beredayî be. Dibe ku bi xwe xwedî karakterekî xirab be. Ama ez behsa wî nakim. Ji ber ku yek nine, du nine. Sistema dewleta Tirkiyeyê ji ber ku hebûna me tune ye. Mesele esas di wê derê de ye. Em naçin bi doktora re, bi nexweşxaneyan re tek tek eleqedar nabin. Gilî û gazincê me jî tune ye. Ez bi xwe heqeten naxwazim ne AKP, ne MHP, ne dewleta Tirkiye, ne milletê Tirk sûcdar bikim. Ew li gorî xwezaya xwe tevdigerin. Çi ye? Mesela însanekî çawa dibe xwedî karakter bala xwe bidine? Havînê tê dünyayê ya zivistanê tê dünyayê, şertê ku di nav da tê dünyayê gelo malbat feqîr e, dewlemend e. Gelo cîran çawan e, heval û hogirên wî zarokî wextê ku mezin dibe şekil digire, bi taybetî di navbera 0 û 7 salî de. Karakterê ku zarok digire çawa ye, di pêşarojê de tesîrekî çawa li ser karakterê wî dike, hemî ji bûyîna wî heta 7 saliya wî tesîrekî pir mezin lê dike. Civak jî eyn bi vî awayî ne. Dewleta ku mirov di nav da mezin dibe, perwerdeya ku ev civak dibîne, dîroka vê civakê çawa ye, mantıqa civakê çawa ye, mantıqa Tirk bînin ber çavê xwe. Mesela çawa mümkün e ku sal 2024 mirov rabe yek ji zimanên herî dîrokî ê dîroka mirovayê mirov qedexe bike, mirov hebûna xwe li ser tunebûna vê civakê ava bike. Nakeve serê min. Ji ber vê yekê gul û gazincê me tune ye. Niha wextê kûçikek êrişê mirova bike, mirov dikare kûçik sûcdar bike. Li gorî xwezaya xwe tevdigere. Wisa ye. Tu divê mudaefa xwe bikî. Tu divê xwe biparêzî, tedbîr bigirî. Ji ber vê yekê eger kûçik bi te bigire, sûcdar tu yî. Divê tu tedbîra xwe bigirî. Ji ber vê yekê yani divê mirov bîne ber çavê xwe heqeten. Yani di kîjan şertan de mezin dibe, çawa perwerde dibe, kîjan malbatî de mezin bîye, di kîjan eşîretî de mezin bîye. Yani zarokatiya xwe de kîjan zor tade kişandiye. Bana hemî tesîr lê dikin. Yani belengaz e, dewlemend e, bav çi karî dike, bav heye ya tune ye. Bana çi ye? Ama tiştekî heye, mesela tiştekî ku mirovan dike însan, mirovan dike mirov, medeniyet, pêşketin îşaretî wê hene, ne wisa rehet e. Mirov çawa karibe xwedî li îrada xwe derkeve. Xwedî li hêrs û kîn û nefreta xwe derkeve. Xwedî li nefsa xwe derkeve. Çi ye ev nefis? Dilê te dibe dibije tiştekî tu divê bikaribî pêşî li xwe bigirî.
يعني وقتی که تو نکاری بی خودی لنفس خدر کبی تو فرقته و حیوان تو نویدمه خودی لإراده خدر کبی وانا تشتی پر مهمه يعني انسان کی دنوا جواکی ده وقتی که هرس به نکار به خودی لهرس در کبه فرقوی حیوان تو نه از او ساده بینم او یک جی اشارت مدنیت یک جی اشارت مروبونیه مثلا وی روژه اگر هاته به پیشیه و دید ده بالافره ده جوانه که راد به ده بیجه از ترکم ده به هنج مرا سری بتوینن از جکیمه جکی جان قومی ما ده به هم بزانه بن میدان دخونه جه هر کسی را اف اچما بحثه وانتشتاد کم اف همی دبن سبب که جواکک به شکل که پر جدا شکل بگره از ملتی تا سوجدار ناکم شکل دگره مثلا دنوا فقریه دایه خزانیه دایه دکوه دورا نان دکوه دورا گوشت هری ارزان فقیره زارک وی جبرچیه دمرن دبیجه از دنگی خود دم AKP دبیجه جبو دولت خو از حاضرم هر تشتی بکم دبیجه حقی کرداد به نا اما طلبر مرنی شنابه یا مهم دبی دولته یا پر عجیبه خواه فداد کنش بو دولت خو halbuki herkes dizane em Avrupa'ya devlet veke saziye ki çi biyej bu parastina civaki ew civaka ku fekir bibe manaya wê devletê tune huzur aramiya civakê ser her tiştî ra ye ama dewere bide fehmkirin bi civaka Tirkiye doktorekî ew qas perwerde dîtiye sal 2024 hê jî dikare tedaviya jinek ku bi Tirkî nizane bide seknandin لسرویه از دبیجم دنوا بültenê de jî ser vê mijarê mirov dikare nîqaş bike yani kesayetî çawa şekil digire kesayetiya civakan ev mijara sosyologan e mijara psikologan e ama milletê Kurd bi karakterê xwe çawa qebûl dike vê bindestiye ev jî nexweşiye mesela destura bingehîniya Tirkiye heye xala yekem, duyem, seyem her tij bo Tirk û Tirkîçîtiye û xala çaran jî dibêje her sî xalê pêşî tu cara nîqaşa wî çê nabe û dibe tu cara neyê guherandin mesela Kurd radibin hê jî nîqaş dikin destura bingehîn em biguherînin neguherînin em biguherînin kîjan xalê biguherînin em perwerdeya kurmancî bixin destura bingehîn ji deve pirsîne stûyê te çima xware bima kudra min rastek stûyê me xwar nebe di sîstema dewleta Tirkiyeyê tu tiştekî ku merû bikaribe pê bigire tune tu tiştek ku merû bikaribe biparêze biguherîne tune bi makîya jî evîşa nabe her tişt hilweşe ji serî ve çêbe yan na ew ji xwe re merû rêz û hirmet nîşanê kesayetiya wana hov bide û merû ji xwe re cuda be li gorî karakterê civaka xwe bijî vaya tiştê pir normalin wan wisa şekil girtiye ne sûçê wan e li gorî xwezaya xwe tev digere civaka Tirkiye bandor li wan kiriye şerê yekem yê cîhanê şerê duyem yê cîhanê dîroka bixwîn ya împaratoriya Osmanî hatina wan ya Rojheta Navîn ya Anadoliyê hemî tesîr li çêbûna karakterê civakê kiriye em derbasî meseleya ew ê bibin hevano meseleya ev ya Hizbullahê Hizbullaha Lübnanê ya meselekî pir ecêb e cara yekê me de dîroka mirovahiyê de tiştekî wisa çêdibe em ketine dewra teknolojî êdî li her derê cihaz mihaz çi heme tax de teqin di destê însanan de bi hezaran însan birîndar bûne hêjmara miriyan gelekî zêde bîye ev çi hale niha serokê Hizbullahê axaftinekî kiriye ez axaftina wî bi were par vekim paşê mijarê me din hene niha hevano binêrin ez ji we re çi dibêjim mesela daxuyaniya Wezîrê Tenduristiyê yê Lübnanê heye Firaz Abiyat çi dibêje heta niha 37 kes mirine ji ber van teqîrên amûrên ku merû pê wan pêwendî çê dike ne cihazên telefonê ne cihazên cuda ne têra bi rêya wî mesaj tê neşandin
بقاسی 3000 کس جی بریندار بونه. حسن نصرالله آخفتنه کی کریه لسروی که هم بنیرن چی دبیجه چونکه تدبیری وان دبی چی بن اگر تدبیر نگرتن افدکاره ل ایران جی پیکوره خالی زانه که چقاس جهازین ببی رنگی ل ایران جی هست دستین روبرین ایران ده هست اوجی لدورین جدا ای جهان جی پر کس وان جهازن بکارتینن اگر دست ببی که وسا بتقه فلاکت کی پر مزن آد جهانیت کاره پیکوره جوی روزی و اجی ام جی دترسم تلفن خا گلو بکار بینه بکار نینن او تشتی کده به سبب تقین گلو د جهاز مد تلفن مد جی دگرن جی ناگرن سروکی حزب الله حسن نصرالله دبیجه ev yek komkujiye ke ragahandana şerj bo İsrail'e dibêje li Lublanê di nava çend rojên borî de destpêkê cihazên destê hêzên Hizbullahê pişre bêtel telsiz bi şêweyekî hemwaxt hatibûn teqandin di encama teqînan de bi sedan endamê Hizbullahê birîndar bibûn 32 kesan 37 kesan jiyana xwe ji destan di şerê Hizbullah û İsrailê de bi êrişa heştê cotmehê ya İsrailê dest pê kiribû Hizbullahê wendahiya rojane ya herî zêde di nava du rojên borî de da piştî teqînên li Lublanê serokê Hizbullahê Hasan Nasrullah di weşana zindî de got em di ezmûnekê di îmtihanekê zor re derbas dibin em bûn hedefa dijminên xwe İsrailê bi sedan cihazên bêtil di heman demê de hatin teqandin hemû xetên sor hatine derbas kirin ji aliyê İsrailê ve hukûqa exlaqî ya mirovahiyê hatiye bin pêkirin li neheqe ev cureyekî şer ya pir bêbexte li nexweşxaneyan hin amûr teqiyane li ciyên giştî teqiyane di nava bi hezaran sivîlan de jin û zarokan de ev cihaz hatine teqandin İsrail dema xwast Hizbullahê hedef bigire li sivîlan xist ev sûçekî şer e sedema şer e jî bi dehan sivîl mirin bi hezaran jî kes birîndar bûn İsrail di heman demê de xwast 5000 kesî bikuje êriş bi temamî bi zanebûn hatiye kirin aynı suç di roja duyemîn de jî bi armanca qetilkirina bi hezaran kesî hate dubare kirin em dikarin bibêjin İsrail xwest di aynı demê de 5000 însanê bikuje ev komkujî ye dibêje Hasan Nasrullah dixwastim bê ku behs bînin ka kîvan cihazan dixwe da dihewîne hildigire yani bê ku hesabê van kesa bikin ev cihaz di destê jina de ye destê zaroka de ye destê Hizbullahê de ye ne mesele ye di hedef wan da kî xwedî van cihaza ye bikujin ji holê rakin niha dibêje gelek cihazê me di depoan de bûn ev ji bo me şansekî mezin bû em ê bi lez tev bigerin na nûsa nabêje dibêje em ê bi sebir bin em ê hinek li meselê binêrin em ê van cihazê xwe kontrol bikin ka di bombeyên çewatê de hatine bicihkirin ev meseleyekî teknîkî ye kîjan şîrketê firotiye me kîjan şîrketê tê de bicihkiriye ev hemî dibe em ê analîz bikin di dîroka tevgera berxwedanê de dibêje ji aliyê ewlêkarî û mirovahiyê ve darbeyekê wiha nehatiye dîtin weke darbeyekê mezin qebûl dike di dîroka welatê me û şerê me li hember dijmin de tu carî nehatiye dîtin darbeyekê bi vî rengî ev meyla sûç heta niha nehatiye dîtin teqîna alavên ji dûr ve darbeyekê dijwar bû lê em di nava şer de ne em dizanin ku dijminê me li hemberî me xwedî avantajekî teknolojîk e em bi dêwên teknolojîk yên wekî Amerîka û cîhanê re di nava şer de ne Amerîka jî dike nava hedefa xwe wan jî sûcbar dike ev ji bo me bu ders dibêje Hasan Nasrullah serokê Hizbullahê em ê bihêztir tev bigerin ew ê em ê xwe zexm bikin dibêje hevan no ev cureyekê nû ya şer e dibe mirov tedbîr bigire li hember Kurdan jî dibe ku tiştekî wisa were ceribandin lê tabî destê Kurdan jî negirê daye ew jî dikarin bi vî şeklî tiştekî biceribînin doh jî min ji were bas kiribû demekî dewleta Tirkiye ceriband tiştekî wisa bike ev pêlavên mekab ku gerîla bikartînin demekî xwestin çîp bixine û çîpên ku mirov dikare pê însanan bişopîne ku derê diçin ku derê temî dişopîne ez dibêjim qey wextê ku rayedarên dewleta Tirkiye gotin em numara pêlavên gerîla jî dizanin ji ber vê bû û piştre gerîla tedbîra xwestin pêlavê wan bikar neanê ew pêlav ji li Tirkiye de hatin hilberîn bawer dikim yani tiştekî wisa ez zanim Hakan Fidan çi dibêje bi hikûmeta Şamê re dibe em di nava şerekî sar debûn lê hêdî hêdî tekîlî çê dibe yani qebûl dike ku tekîlî heye di navbera
وانده لنبرین سیاسی. وزیر کاری در وی دولت ترکیه حکان فیدان دستیشان کرد که دسپیکا پیواژوی جوینین آستانه ور او به حکمت شامیره دناو شرکی ساردانه. حکان فیدان ادعا کرد که ترکیه آماده دنابر طایب اردوغان و حساته هفدیتنه کی بده پیکانین هم وقت وی حکمت شامی دست نشان دکه که شرط سرکه یل درخستن وان هفدیتنه دنابر اسات و اردوغان ده دبی پیشی دولت ترکیه خواجه هرمین داگر کری وکشینه. فیدان جدازی این راگاندن یه ترکیه را دا زانین دانوستندن دنابر انقره و شامی ده باوه که نه سر راست تی پیکانین هفدیتن لسر آستا استخباراتی و لشکری هنه او دوام دکن یعنی او جی قبول دکن که حتی انها شامی تو تاویز ندایوان سازین استخباراتی هر وها شخصیت عسکری آنجا حودو دبینن او جی لسر مسئله تکنیکینه لهمبری داخویانین وها ین برپرسین دولت ترکیه چتین و ین دورین سوریه ین داگر کریجی دکوین روشکه بترس حتی نها خواپیشاندان لدجی نزکبون و هفدیتنان دومن یعنی چتین دولت ترکیه ین لادلبه ین لعزازه جرابلوسه لعفرینه او دنوا ترسو پانیک دانه گلو دولت ترکیه و ما بفروشه و خیانت علمه بکه و ما نیوی رده بهله جبر وی که هنک دنوا پانیک دانه قسمه کی وانجی آنها دنوا هفده شر دکن جبر کو دولت ترکیه بریار ده هن چتیان جهولی راکه او چتین کو ایدی پیشاروژا خواه تاری دبینن دست بیدکن لبر خواه ددن و شر دکن دنواواندا پرچون درد که به جبر کو دولت زوره لهن چته اندکه کومین چته ناوی وان جدانه تولی ایدن ببن اوجی منفعت خواه دوی داری دا نابینن جبر کو هر چته وکه کمیته کار دکن او کمیته دچن جه خلکی پرا کم دکن مالو ملکی خلکی دست سر دکن یا جی دفروشن در چقاس کم پچوک به منفعت وان آبوری آقاسا زیده تر ده اگر کم مزن به بکه و ناوه هف کنترول آل سر وان چه ده به ویاوه نکارم بگیهجن منفعت خواه هدف خواه ایکو لبنده نه یعنی چه واد کارم پره بدزن یعنی چه واد کارم دستانی سر مالی خلکی جبر کوی دی شف وان چه ده کاری کو دوی او بکن شف وان دکه جبر ویه که او نهاد ناوه هف ده ناوه شردانه یعنی لبنده بین کو دده من پیش مده ادلب عزاز جرابلوس باب هر وحال عفرینه دنوا چتین دولت ترکیه سریکانیجی دبه کو شر و پفچون رو بده دبه کو اوجی سری هلدن لهمبر عسکرین دولت ترکیه دولت ترکیه هر کو بشامیره نیز دبه او سری راد کن و گوت اری ایجار نها ام باسا مسئله شنگالی بکن مسئله شنگالی چیه؟ مسئله شنگالی اوه نها دوان دمین دویده دولت ایراقی به ترکیه ره کتیه نوا دانستندنه که پرنیز ایراق دوان دانستندنه خواهی دولت ترکیه ره البت لهمبر کردان خفیک کاوا کریه دخوازه کردان بکار بینه به تایبتی جی پدکه دخزوره جبر که حتی نها تکیلیه که راست یا پدکه به دولت ترکیه ره بو ایراق جد بیجه مادم که تکیلیا ما به دولت ترکیه ره چه ماده سر پدکه را چه بکم که تکیلیا خواه از سر راست و که دولت از سر نوی خواه به ترکیه را بکبم دیالوگی از بوان را پیمان چه بکم اتابی شرط دولت ترکیه لحولیه شرط یکم یه دولت ترکیه هم لسر شامی هم لسر ایراقی اوه کردان بخن زوره هم ستاتویا کردان جهولی راکن یعنی جبوان فقط نکه ستاتوی دبن کنترولا پدکه دبه دبن کنترولا روبریا خسر دبه دبن کنترولا پکی که دبه جبوان فقط نکه کرد دبه به تو شکلی که نبن خودی ستاتوی لی ویگاوه جبو که کردان جهو دو جدا بکن جبو که بکار بن کردان لهم بری هفو دو بدن بکارانین نها وصا نشان دادن که او پشکری دادن هن آلیین کردان و هن آلیه کردان ایدن جی رش نشان دادن اما او کردیم که دخوازن آنها خوش نشان بدن یک جوان پدکه دبی زانبه که سبه دو سبه سدی ست دور تیوان یعنی وصایه دبی مینا مثلا گای سور یعنی پیشی پدکه دیگره کلک آخه وره منفعت تاوی داره پره ارده
otonomiye çi bixwazî em didin te lêvaya hemî derê. Sibê dusve dewleta Iraqê û dewleta Tirkiye dema ku hindik PKK bixin zorê hedefa yekem pedekê ye. Statûya Kurd û Kurdistanê temamî ji holê radibe. Yani ji bo ku mirov van tiştana bizane be îcab nake mirov sporê siyasetê be. İcab nake mirov xwedî tecrübe be jî. Yani xuya ye. Ya zarokekî ji fehm dike van tiştana. İjar mesela Şengalê çi ye? Ev 3 salin dewleta Iraqê bi zora dewleta Tirkiye belkî jî yan jî bixwe dixwestin statûya li Şengalê bi temamî serûbin bikin. Hêzên ku xwe weke sempatîzanê PKK nîşan didin, hemî hêzên heremî ên rêveberiya Xweser bi rêva dibin, ye beşe dibe, ye jeşe dibe, hemî dixwestin ji Şengalê derkevin, Şengalê bê parastin bihêlin, xelkê wê derê bê xwedî bihêlin ku xwe bispêrin Iraqê. Armanc ev bû. Lêbelê ji ber berxwedana gel hûn jî dizanin ku Şengal teslîm nebû li ber xwe de hêzên xwe yên eskerî jî parast, ev hemî raperîna gel bû. Yani berxwedana gel al Şengalê bû. Em hemî bûn şehet. Rê nedan. Bi tu şiklekî rê nedan ku ew gencê wan, qîzê wan ên di nava sîstema eskerî de ya parastinê de ji Şengalê yan derê bikevin yan jî xwe belav bikin. Yani statûya xwe parastin. Tam berova jî ji Iraqê xwestin statûya me nas bike. Ji ber zexta dewleta Tirkiye dîsa ez bêjim Partiya Padê heye ya Êzidiyan e bi taybetî li Şengalê xwedî hêze hat qedexekirin ji aliyê Iraqê ve. Ev weke darbeyek bû. Pişra niha çi bû? Niha şêwirmendê Sudanî ê hikûmetê tevî şandiyekî çûye serdana Şengalê rêveberiya Xweser. Ev îşaretê tiştekî gelekî baş e. Ji ber ku yek ji carên ewil em bibêjin rayedarekî fermî yê Iraqê diçe serdana rêveberiya Xweser bi wan re hevdîtin çê dike. Yani ev bi qismekî di siyasetê de tê maneya nasîna rêveberiya Xweser ya wê demê. Ji ber ku ê ku ev heyet pêşwazî kiriye rayedarên rêveberiya Xweser e. Ez wisa dixwînim, wisa dibînim. Heta niha pir hewldan bertaraf bikin, serûbin bikin, lê bi ser neketin. Ji wextê ku bi ser nakevin, mecbûrin serî bitewînin. Ama dîsa jî dibe mirov xwedî tedbîr be. Şêwirmendê Serokwezîrê Iraqê Mihemed Şiya Sudanî Doktor Heydar El-Sedî ev şêwirmendê wî Heydar El-Sedî ye li gel fermandarê Odeya Operasyonên Nînova ya Heştî Şehbê û her wiha bi çend rayedarên din yên Iraqî de serdana desteya eşayîrî ya rêveberiya Xweser ya Şengalê kir. Di hevdîtinê de ji nû ve avakirina Şengalê rewşa koçberên ku vedigerin hem ji Duhokê hem ji Hewlêrê ji deverên din gelek koçber vê havînê vegeriyan Şengalê. Rewşa wan wê were guftugû kirin, alîkariya aborî wê were nîqaş kirin. Çend mijarên din ên girêdayî Şengalê hatin guftugû kirin. Hevdîtin saetên êvarê de doh li navenda destê eşayîrî ya Şengalê hate derxistin li navenda bajarê Şengalê. Ev tiştekî gelekî baş e. Yani ez pêşketinekî pir erênî dibînim. Xwezî tim wisa biye. Ji ber ku pêdiviyên Şengalê gelek zêde ne ji hikûmeta merkezî ya Sudanî dibe hem alîkariya aborî hem alîkariya manevî were. Dewleta Tirkiye jî bi dronên xwe li ser Şengalê tim digere. Wê rojê jî na ew li Mexmûrê bû. Tam di dema şandeyek netewên yekbûyî û şandeyek Iraqî li nava Mexmûrê digeriyan tam duwan deqeyan de balafirên dewleta Tirkiye li ser Mexmûrê digeriyan û bombe kirin. Sê jin li wê derê birîndar bûn. Îjar ji were bêjim di hevdîtinê de wekî din erê me gotibû vegera koçberên nêzdî ji qambên Başûrê Kurdistanê rewşa koçberan alîkariya pêwîstiya ji bo wan divê were dayîn ev hemî hatin nîqaş kirin. Ya herî muhîm jî ji nû ve avakirina Şengalê. Ji nû ve avakirina Şengalê çi ye? İnsanê vegeriyane wê derê ji wan re mal, xanî divê werin avakirin. Em zanin dewleta Almanyê destek piştgiriyekî ciddî da Şengalê bi milyonan euro.
او پره دبی چواورن خرج کرن. tabi Armanca devlet Almanya cudaya او dixwazin koçberên yani hin nebûne koçber ama insanên ku niha bûne xwedî wê niyetê ku ji şengalê derkevin biçin Ewropayê dibê niyeta xwe xira bikin li welatê xwe bimînin ez ê alîkarî bidim we û ji were mal falan lê bikim ava bikim hûn jî li wê derê ser zeviyê xwe mal û milkê xwe bin baştir e şûna ku werin Almanyayê. Ev jî wisa ye yani mesrefek ku Almanya li kampê xwe yê li welatê xwe dike li şengalê dike. Em derbasî Efrînê bibin hevalno îja mesela şengalê ez girîng dibînim demên pêş me de eger dewleta Tirkiye hinek li gorî karakterê xwe tev negere ez basa karakterê hoviyê dewleta Tirkiye dikim beriya niha destpêka bername de min ji wan re bas kir her civak her dewlet wekî însanan xwedî karakter e yani şekil digire karakterê însanekî çawa şekil digire yê civakan jî bi vî şeklî şekil digire li gorî şert û şûrtên çêbûna wê. Karakterê dewleta Tirkiye ne li gorî me ye. Îja ji bo dibêjim dewleta Tirkiye eger li gorî karakterê xwe xwezayî tev negere eger hinek bîna medeniyetê jê were zextê nede ser Iraqê temam e. Şengal geş dibe mezin dibe. Îjar li Efrînê mesele çi ye? Li Efrînê ev çend roja ez ji were basa Efrînê dikim niha tiştekî nû çêbiye heta niha em dizanin çeteyên dewleta Tirkiye bi darê zorê dihatin desta danîn ser mal û milkê însanan û zeytûnê wan û zeyta wan û rûnê wan di dizî dibir însanê wan direvand fîdye dixwaz di berdêla wan de ev çete çê dikin û perê ku ji vê derê bi dest dixin dikin xizmeta xwe û malbata xwe. Kî wan çeteyan bi rêve bibe ew dewlemend dibin. Îja niha nûçeyekî divê çarçovê de îja li Rajoyê pêk hatiye. Nûçeya ku min doh ji were pêşkêş kiribû li Cindirê çêbû ji navçeyên Efrînê. Ev jî navçeya Rajoyê Koma Çekdar ya Hemzatê. Koma Çekdar ku doh min ji were bas kir û komekî din e. Ez vê çima didim berhev gelekî kom hene. Çav berdidin hev çi qas bikaribin fayde digirin ji milletên Efrînê. Belkî ji Erebay jî digirin em ne tenê bêjin Kurd. Ama dî Kurd nehîştine li Efrînê. Ew jî êdî gihîştine wê baweriyê ku roja wan a dawî hatiye êdî dema wan a dawî hatiye. Hêdî hêdî divê xwe hazir bikin ji bo Efrîn biterekînin. Îja ji ber vê yekî niha tirs û panîkê de dest datîne ser mal û milkê wan, perê wan, însana direvînin tam terorîzm. Tam terorîzm. Dewleta Tirkiye jî hem li wan temaşe dike û hem jî ew subay û eskerên dewleta Tirkiye bi wan çeteyan re dikevin nava tifaqê ew jî ji malbata xwe re perekom dikin. Yani eskerên dewleta Tirkiye bûne çete li Bakurê Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê. Îjar Koma Çekdar ya Hemzatê li navçeya Rajoyê ya Efrînê li Rojavayê Kurdistanê destaniye ser mal û milkên Kurdan. Grupa Hemzatê ya Türkmen li Efrînê ji xwediyê mal û milkan belge xwestiye binêrin. Çalakvanê mafê mirovan İbrahîm Şêxo çi dibêje çeteyan roja 15 îlonê ji muxtaran xwestiye xelkî agahdar bikin ji bo ku belgeyên fermî yên ku nîşan dide ew xwediyê mal û milkin biçin ji saziyên fermî yên Sûriye yên li Helebê bînin teslîmê wan bikin. Ya divan şertan de însanekî ji navçeya Rajoyê çawa rabe biçe Helebê biçe wan daîre û saziyên fermî yên meqamên Sûriyê ji wan belgeyên tapî bixwaze bîne îspat bike ku ew erdê wan in. Gelek erd û erse hene wê derê tapî tune ye bi sedan sal di destê wan de ye ji xwe re bikartîne. Yani ew ne ê wan vedkeve destê we ya çi qas însanên biexlaq hene ya vê dunyayê de ew jî li gorî karakterê xwe tev digerin. Ji ber vê yekê ez tim giringî didim vê li gorî karakterê xwe tev digerin. Şekil girtine wisa şekil girtine. Qanûn tune mehkeme tune ê hêzameya eskerî jî têr nake. Îja ji xwe re ji wê derê lotikan davêjin. Îja însanan direvînin. Îja çi ji destê wan tê dikin. Yani farqiya wan û Daişî tune ye. Tune ye. Yani yek rabe bila ji me re bêje farqiya wan û Daişî ev e.
Navê 24 kesan hatiye diyar kirin, ji ber vê yekê hatine agahdar kirin. Gruba Hemzetê dest daniye ser û mal û milkê wan, dibêje heta hûn neçin Helebê van belgeyên fermî neynin, ev mal û milkên destê we de ê me ne. Di vê naberê de artêşa Tirk û mençeteyên girêdayî wê li Efrînê 10 welatî revandin, ji bo berdanê jî fîdye xwestine ji malbatê wan. 6 welatî ji navçeya Cindrêsê ne, ew hatine revandin, ciyê wan jî niha Kivşe, girtîgeha Maratê li navenda Efrînê têne ragirtin. Ji bo berdana wan ji her yekî $2000 dixwazin. 4 kes jî beriya niha hatibûn revandin, aqûbeta wan jî qenebe ez nizanim. Belkî aqûbeta wan însanê wê derê dizanin ama hê min agahî negirtiye nizanim. Tiştekî din jî heye, dibe ez bînim bîrawe, her kesên hemwelatiyên Sûriyê Ereb dibe, Kurd dibe, dewleta Tirkiye wextê ku wan li Tirkiye digire, teslîmê rêveberiya xwe ya dagirkirî dike. Li heremên dagirkirî kî hene? Çete hene. Teslîmê wan dike. Çete jî navê wana tespît dike, malbatê wan tespît dike, ji malbatê wan $10,000 dixwaze. Dibêje ku rêwe keça we di destê me de ye, ji Tirkiye anîne teslîmê me kirine, eger hûn $10,000 xwe bînin, ez zarokê we, zaroka we dikarim teslîmê we bikim. Heta niha gelek caran tiştê wisa çêbiye. Îjar çi dibe? Malbat eger li Qamişlo be, li Kobanê be, divê here $10,000 peyda bike, îjar dîmen dikişînin, dîmenê îşkence, rêveberiya xweser, yan jî çend saziyên girêdayî rêveberiya xweser dikevin dewrê, diçin $10,000 didin, ew geç yan jî xort digirin tînin teslîmê malbatê dikin. Ev hemî pêkanîn terorîzm jaliyê dewleta Tirkiye ve têkirin, ji bo me muhetebê yekem dewleta Tirkiye, ev çete hemî girêdayî dewleta Tirkiye ye. Divê dawe were vekirin, divê ev hemî not werin girtin, divê parlamenterên me yên Bakurê Kurdistanê bikevin nava dewrê, bikevin dewrê. Ev terorîzm heta kengê dewam dike ez nizanim, ama mirovan değişîne, ev tecavûz e, ev bêexlaqî ye. Bi tu şiklekî milletê me çawa dikare serî bitewîne, çawa dikare bêdeng bibe ji vê meselê re mirov şox dibe. Çi ji destê mirova tê me nizanim. Yani yek ji meselên herî girîng ku divê mirov li ser bisekine ev e. Edî rên dîplomatîk filan bêvan nemane. Yani dewleta Tirkiye bi civakê ku sa çê kiriye, ew civak van tiştan rewa dibîne. Qebûl dike. Yani acayip tiştekî ye. Li Tirkiye anketekî çêbû, tabî idî anket di van şertan de eger Kurd bixwazin bi Tirkiye re di nava aynî welatî de bijîn, anketê bi vî şeklî mühim in, girîng in. Eger Kurd bixwazin cihê bibin ji dewleta Tirkiye, ji xwe re rêveberiyekê cuda ava bikin, dewletekê cuda ava bikin, maneya van anketan tune ye. Ev anket tenê bi kêrtên dema Kurd bixwazin li Tirkiye bi hev re bijîn. Ama xuya ye ew bi salan bi hev re bijîn, mehkûmê hebin. Civaka Kurd xwedî karakterek cuda ye, civaka Tirkiye xwedî karakterek cuda ye, ji ber ku cuda mezin bûne. Bi zimanên cuda, bi çîrokên cuda, dîrokê wan cuda ne. Ama ev karakterên cuda weke du bira bin jî di aynî malbatê de çawa dikarin bi hev re bijîn. Eger karakterê wan cuda be. Birayekî tim hukm bike, tim serdestî bike, tim her tiştî ji xwe re bigire û birayê din jî mehkûmê xebatê bike û ew jî qebûl bike, di şertên wisa de ya mirov cihê dibe ya jî mirov serî ditewîne. Ama yek ji wan birayan, tabî çiqa sembiran em nizanin, idî em nebêjin bira jî, em bibêjin êrişkar û rehîne. Yani dagirker û êrişkar û rehîne. Îjar însanekî were dest dayne ser malbata te û bikeve mala te û te rehîn bigire û
jiyanekî fîzîkî tenêşte re bihêle ku fîzîkî te nekuje ama wekî din her tiştê te ji destê te bigire tu pê re çi qas dikarî li hev bikî bidî bistînî ez nizanim. Tu bibêjî heq bide min ez biçim mutfaxê, heq bide min ez biçim tuwaletê, heq bide min ku ez heta saet 10 razêm, filan saetê ez şiyar bim, biçim filan. Van detayana mirovan değişîne, rûmeta însanan pir dişkîne. Yani divan şertan de mirov nikare li hev bike. Mesela ew daxwaza hûda parê a guherandina xala çaran dişibe vê yekê. Yani tu ji êrişkarê xwe mala xwe ra tu dibêjî weke rehîne, tu dibêjî destûr bide min ez biçim tuwaletê, destûr bide min ez biçim mutfaxê. Vê xalê biguherîne. Ev hemî demborîne ji bo ku mirov bikaribe heta çareseriyekî nihayî jiyanekî bi hev re bidomîne. Ji ber vê yekê ev anketa ku niha em di nav dane, anketa ku hatiye çêkirin, asteya Dem Partiyê nîşan dide. Dem Partî hûn zanin sedî sê dest pê kiribû di dema HDP'de, sedî 4, 5, 6 çû heta dehî di dema Selaheddîn Demirtaş û Figen Yüksek Dağ'de ev çû heta sedî 13.5 nêzê 14 bû. Herkes li bendê bû, herkes bûbû xwedî wî hêviyê ku dengên HDP bigêje sedî 20. Çi ye mana wî çi ye bigêje sedî 20? Ev dikare civaka Tirkiye biguherîne. Ew karakterê civakê ku mijara bes kiribû, êdî dikare heddê wî nîşan bide. Yani dema tu çû Tirkiye nikare mesela êrişê zarokê te gencê te bike, nikare mesela ciwanên Kurdan bavêje erdê, ew zîbîdiyên polîsên Tirk nikare êdî ciwanên Kurdan bavêje erdê qûna wan tazîke û rûmeta wan bişkîne. Êdî nikare. Nikarî bu ana dike. Ana dike. Cesereta xwe ji çi digire nizanim ama anha dike. Cesereta xwe em zanin ji bêqelsiya me dike. Îjar ez anketê ji we re bixwînim. Tabî sedî 14 em dîsa daketin sedî 7, sedî 8 anha em binêre em derdora sedî çi dane. Tabî di vê naberê de xwediyê hikûmeta Tirkiye jî dest diguherîne. Dewleta Tirkiye heye, yê ku dewletê bi rê ve dibe qaşû hikûmete, ez wisa bawer nakim. Hikûmetek tarî heye, dewletê bi rê ve dibe, aqlê dewletê ye. Lê hikûmeta xuyangî wekî AKP, MHP ev ê dest biguherîne. Xuya ye. Hêza wan gelekî qespî ye. Ev ji bo Kurdan bikirî çi tê em nizanin. Em ê bibînin. Êdî em ê li karakterê CHP binêrin. Ew CHP ya ku rê dide eskerên Tirkiye ji bo herin bikevin Efrînê, ew CHP ya ku rê dide dagirkeriya li Bakurê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê hikûmetekî çewa ava bike, nefesekî çewa ava bike ji bo Kurd bikaribin hinekî bi ser xwe verin. Ev cê şik û gumanê ye. Ez bi xwe pir hêvîdar ninim. Hevan binêrin. Li gorî anketa pêş hilbijartinê şîrketa Sarosê çêkiriye, Dem Partî dengê xwe zêde kirine biye partiya sêyemîn li temamê Tirkiye. Ev ne xirab e. Hejmara Kurdan anha derdora sedî 35 e, xuya ye em nîvê sedî 35 jî nikarin bikirin. Yani nîvê Kurdan hên dengê xwe nadin Dem Partiyê. Nîvê Kurdan jî. Ha 10-12 partiyên din ên Kurdistanê hene ew ji xwe para razane. Ya sedî 10 însan dengê xwe didin Dem Partiyê qenebe hûn jî biçin sedî 5-6 ji însanên cuda bigirin. Ew însanên ku dengê xwe didin AKP, ew Kurdên ku dengê xwe didin CHP, AKP yan jî ew Kurdên ne siyasî biçin malê wan dengê wan bigirin. Hûn 10-12 partiyên siyasî ne. Yani helbijêrên Dem Partî ji wan re bihêlin ne meselê. Ama qenebe hûn sedî yek de nemînin. Yani bikevin nava hereketê. Partiyê we pir îxtiyarin hevan do. Ez bahsa 10-12 partiyên siyasî Kurd dikim. Porê we spî bîye, hûn îxtiyar bûne. Xwe nû bikin. Gencên nû tevlî xwe bikin. Bila nava we de dayîk hebin, jin hebin.
قیزین üniversiteyi هبن خود تزه بکن کون چون نوا جواک بکار بلوه گوداری بکن انسانه که 7 سالی مزنتر وقتی که خواب پروپاگاندا کر وقتی که خواست هیوی بدته بسا شورشی بکه از بخواجی باور ناکم از بیشم تجوانی خود نکیده تو پشتی و عمریته تو چی میقناتی اما گنجک وره بخونه کی تزه وره بخون و خیال نو وره دکاره مروانی اقناع بکه چونکه او گنج ناترسن انرژی که وانه پر عجیب هیه هر پارتیه که دخوازه بسر که و دوی خود تنو بکه ببه پارتیه که جوانه و سانه به انسان عمر وانجور به طاقتن کنی بیجن تو چه وزانی یا اشخوز زانم خون خیال منی 20 سالی چه وابو خون منی 40 سالی چه وای اینها چه وای خون خیال انسان هیه مروف در ریوان خون خیال خود دکاره جیان خود فدا بکه اما انسان که بو 5-6 سالی بو 7 سالی خون خیال چید کی یا تا 7 در باس بوی تا خون خیال خود 20 سالی تپیک نانیه هوا ری بده جوانه بل او خون خیال خود بیننجی تو ری و ری باز نشان خون خیال وان نده خون خیال وان نخه دستی خود شرکت لیکولین یا ساروسی انجام این انکت خواهی پیش هلبجارتنه برای گشتی را پار وکر لگوری انکت CHP دم پارتی یعنی دن رفاه پارتیسی دنگی خواه زیده کرنه پارتیا ای گلک دنگ وندا کرنه او پارتیا ای یا نجات پرستانه انکت دنابرا 4 و 11 ایلون ده هاتیه لدار خستن پرس چند هزار انسان هاتیه کرن 3000 انسان پرس هاتیه کرن لگوری برسوان رژه دنگین پارتیان به وی شکلیه پارتیا CHP جسدی 34.1 و دبیم بینم بیراخواه که 4 گلان 2023 CHP جسدی 25.33 بود یعنی CHP دروشا ایرو ده 10 پوان قزنش کریه جسدی 25 بیه 34 یعنی نه پیش پارتیا AKP جسدی 30.3 دنگ به دست خستیه حال بکی 14 گلانه جسدی 35 بود یعنی 5-6 پوان وندا کریه دم پارتی چوا کریه جسدی 9.4 دنگ به دست خستیه یعنی نزی سدی ده 14 گلان 2023 جسدی 8.82 بود یعنی نه پر زیده پیش نکتیه 8.82 بیه 9.4 نیف پوان دنگ به دست خستیه tabi rastî anketên li Türkiye hinek cuda ne çünkü hemî kesên ku dengê xwe didin Dem Partî di anketa de xwe beyan nakin qismekî wan jî xwe AKP'yê nîşan didin lê dema hilbijartinên rastîn de dengê xwe didin Dem Partî ev jî heye Dem Partî cana sedî 14 jî digire lê di hilbijartina de dengê wan tê dizîn hîle tê kirin sextekarî tê kirin dengê wan tê dizîn yani jî bi torbeyan dengê wan de dizin ama sedî di hilbijartina de sedî deh derkeve jî di rastiyê de ez dibêjim derdora 13-14 ye dengê Dem Partîye Partiya MHP ya Nijadperest ji sedî 8.7 girtiye gelekî zêde ye halbikî di hilbijartinên 2023 de ji sedî deh bû hê dengê wan Yeniden Refah Partisi dengê xwe zêde kiriye niha biye sedî 5 halbikî par ji sedî 2.81 bû yani 2-3 puan zêde kiriye dengê xwe İYİ Partî me ji we re gotibû sedî 3.8 e par sedî 7 bû Partiya Zaferê heye kurikek beredayî serserî wê kurik dibêjim yani însanekî 6 salî yani yekî beredayê min navî jî bîr kir yani nijadperest e yani îş û karê xwe berdaye sirf koçber û Kurd yani koçberên Sûriyeyî ji xwe re hedef digire û Kurdan ji xwe re hedef digire nijadperestekî halê xwe ye partiyekê din heye Türkiye İşçi Partisi hûn zanin ewa ku bi Dem Partî re ketiye tifaqê
ji sedî 2.4 deng bi dest xistiye. Halbikî di hilbijartinên sala borî de ji sedî 1.73 bû. Hemî partiyên de jî ji sedî 3.8 bi dest xistine. Yani Türkiye İşçi Partisi dengê xwe bilind kirine. Puanek bilind kiriye. Tabii divê derê de partiyên Saadet, Deva û Partiya Gelecek Partisi neketine listê. Ji sedî zêdetir mesajê we hatine, peyamê we hatine. Ez hinekî li mesajê we binêrim. Hebano. Deniz Roj, silav ji te re, tu bi xêr hatî. Te navê min nivîsiye vê derê, mala te ava. Ya do tiştekî ecêb bû. Do hêjmara temaşevanê me ji nişka ve çû hefsidî heysidî. Ez pêşî tirsiyam û gobekî yê sext ne, ama paşê hevala nivîsî ku temaşevanên rastin. Çima rastin? Ji ber ku hevalekî navî nizanim niha mala wî ava. Weşana me ya zindî di rûpelekî de par vekiriye. Rûpelekî gelekî qelebalix ku însan gelek li wê derê bûne. Par vekiriye. Ev jî bû sebeb ku însan berê xwe bidin me werin û weşana me zindî temaşe bikin. Ev tiştekî gelekî baş e. Tabii ev imkan hebe. Eger hevalê me bikaribin vê weşana me ya zindî par vekin bi însan ra. Ama tabii xweş dibe. Xweş dibe. Dengê me dikêje zêdetir însana. Armanca me jî ji xwe ye. Niha îro saet deha de min çêkir ji bo hevalê ku pêşî me guhdarî nekirin. Ez îro çûm xestexanê. Kesekî ji malbatê nexweş bû, ez mecbûr mam pêra biçim. Tiştekî wisa xirabtir nede. Dereng mam, hatim malê, niha jî li peyamê we dinêrim û saet deha me got em biceribînin ka saet deha de hevalê me daîmî ê ku saet hefta heşta li me temaşe dikin ka heqeten saet deha de jî ew ê karibin li me temaşe bikin. Ew ê teqeta wan hebe li gelek deverên cîhanê li Tirkiye belkî jî dereng e. Lê em dibînin baş e. Yani heval li me temaşe dikin mala we ava. Di vê navberê de ez canan dikevim wan statîstîkên kanala me ya ji Amerîkayê ji Kanadayê însan li me temaşe dikin. Hevalên li Amerîkayê, hevalên li İngiltere. Ez ji we re spas dikim. İngiltere van rojan gelekî pêş ketiye. Swîsre pir zêde bûye. Hevalê me Swîsre belkî hemşeriyê min in. Ez xwe Swîsrî dibînim. Hevalê me Swîsre mala we ava. Ez dibînim. Eleqa we zêde bûye ji bo vê weşanê. Hevalên Almanya ji xwe piştî Bakurê Kurdistanê û Tirkiye, Almanya gelekî li pêş e. Rojavayê Kurdistanê baş e. Rojhilatê Kurdistanê jî pêş dikeve. Ama Kurdê me Ermenistanê pir baş e. Bawer dikim Rusya dinivîsîne, ama Kurdên Kafkasyayê ne li me temaşe dikin. Em ji vê derê ji we re silav dikin, em we silav dikin. Hurmetê xwe ji we re dişînin. Eger hûn bikaribin wisa me qeyt bikin li derekî û her carî li me guhdarî bikin û em bibin dost. Em telefonê xwe bidin hev û du. Em tekiliyê xwe bidin hev û du. Tiştekî pêwîst çê bibe, mirov bikaribe bi hev bişêwire, pir xweş dibe. Em dibe tora di navbera Kurdan de, Kurdên welatparêz, Kurdên şiyar, dibe em hinekî tekiliya xwe bidin hev û du, ji hev û du hêz û quwetê bîre. Ev xweş dibe. Armanca me ew e. Ez xatir ji we bixwazim hevalno gelek dereng e. Ne? Ez êdî peyamê we nexwînim, heta vê derê bes e. Îro hinek taybet e. Tiştekî bibînim ez par vê bikim ama we got erê. De baş e. Ez navê we nexwînim îro, li qusûra min nenêrin. Bi hêviya rojên xweş û azad em bêjin. Çi dikim bikim bila bedêw be. Silav. Êvar baş, şev baş.